Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî me tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Ji xwe zarokên hêja û delal di wanê xwe di borî de wana me derbas bûyî me çi bir? Me gelek ol û bawerî birin û me bi hevdûr nas kir çi ol li cem me hene, çi bawerî hene, hem jî çi gel li cem me hene. Ka werin zarokino em ê îro bi hevdûr derbasekî derbasî gelekî bibin, derbasî baweriyekê bikin, baweriya bê pêxember Îzîdatî. Li vê dê zarokino wek ku me got gelek bawerî li cem me hene, gelek ol li cem me hene, hem jî gelek gel li cem me hene ne. Me bi hevdûr nas kir ku gelê Kurd heye, gelê Ereb heye, gelê Suryan heye û gelek gelên cuda hene. Zarokino li vê dê em bêjin gelê misilman heye, Gelê dema li vê dê Kurd misilman hene, Ereb misilman hene, li vê dê misilman baweriya wa bi pêxember tê. Li vê dê em bêjin Suryanî jî kê baweriya wa bi pêxember Îsa tê. Hevdû re em nas dikin her gelek baweriya wa bi hinekî tê ji xwe baweriya wa ji hevdû cudayî ne wek hev e. Em ê niha îro bi hevdû re em ê bi hevdû nas bikin Êzîdî baweriya wa bi çi tê, Çi em bêjin çi cejn li cem wa hene, çi ol li cem wa heye, em ê niha bi hevdû re nas bikin. Ji xwe zarokin û êzîdî ola wa çi ye? Dibêjin pêxember tune ye. Ola wa bê pêxember e. Em ê bi hevdû re niha nas bikin wana me dibê çi. Ji xwe li vê dê zarokek zîrek heye, zarokeke pir jîhatî heye, ew ew guftûgoftê di navbera wanê de dike. Ka em ê nas bikin çi dibêje ev zarok. Dibêje mamoste em birin gundekî êzîdiyan û em çûn mala şêx. Li vê dê mamoste çi kiribû ji van zarokan? Ew biribûn gundekî êzîdiyan, biribûn gel şêxekî, şêxê êzîdiyan. Mamoste, mamosteya wa dibêje em dan naskirin û sedema hatina zarokan ji vî şêxê re got, Şêx çi kir? Şêx bi hatina wan re pir kêfxweş bû ji ber ku çûbûn gel şêx. Ev şêx kî ye? Şêxê Êzîdiya ye, di gundê Êzîdiya de dijî. Ka win em nas bikin şêx çi kir? Şêx çi dibêje? Dibê Êzîdatî baweriya gelên ku li ser axa Mozomotamya dijîn. Li vê dê em hevdu nas bikin gelê Êzîdiya li ser axa Mozomotamyayê dijîn. Ji xwe yek ji baweriyên herî kevnare Êzîdî baweriya wa ji yê herî kevnare li gel me wek neteweke Kurd Yezdan navê Xwedayê ye û navê me jî ji wir tê. Ango Êzîda, Êzîdatî li vê dê bi kurtasî çi dibêjin? Dema em bêjin Êzîdiyatî ne. Em bêjin li vê dê kurtasî navekê lê dikin. Çi navê kurtasî lê dikin? Li vê dê dibêjin ez ya dijikê dibêjin da. Ev kurtasiya wê ye. Ji xwe me bi hevdor nas kir Êzîdî olek e ji olê Kurda ye. Li vê dê bi navê Xwedayî tê gotin. Em ê niha bi hevdor nas bikin de baweriya wa çilo ye. Dibê baweriya me wisa dibêje, baweriya wa wisa dibêje ku Êzîdî gelek ji gelê Kurda ye, geleke em bêjin baweriya wa kevn e. Êzîdî geleke kevn e, baweriya wa jî kevn e. Li vê dê divê mirov nikare bibin êzîdî. Her mirov xwe nikare bike êzîdî. Li vê dê mînak em bêjin mirovê misilman nikare xwe bike êzîdî. Mirovê ereb nikare xwe bike êzîdî. Li vê dê êzîdî em bêjin wîrasî ye. Êzîdî çawa ye? Wîrasî ye. Ji bav û kalan ve em bêjin ji kevn ve ye, ji bav û kalan ve hatiye naskirin. Her kes nikare xwe bike êzîdî. Her kes em bêjin nikare xwe bike ereb. Li vê dê ez bêjim mînak ez kurd im. Ez dikarim xwe bikim ereb yan xwe bikim suryan yan jî xwe bikim êzîdî. Na, li vê dê her mirov nikare xwe bike êzîdetî ji ber êzîdî wîrasî ye. Ji bav û kalan dest pê kiriye û heta weke niha didomîne. Ji xwe zarok no ji ber wê em baweriyên xwe belav nakin. Em baweriyên xwe belav nakin. Xwe diparêzin, pirtûka me ya pîroz heye. Wek divê her gelek pirtûkeka ya wa ya pîroz heye ne? Em bêjin gelê misilman Quran e. Gelê misilman Quran ne? Gelê Suryan çi ye? Pirtûka wa ya pîroz çi ye? Încîl e. Her gelek, her netewek pirtûka wa ya pîroz ne wek hev e. Ji xwe Êzîdiyatî jî kê pirtûka wa ya pîroz heye. Li vê dê zarok no em bêjin mishaf, mishefa reş û pirtûka em bêjin cila cilawe jî pîroz e. Mishefa reş û ya çi? Pirtûka cilawe jî pîroz e. Mishefa reş em bêjin Quran e, ev Quran em bêjin ya misilmana ye, ev ê her kes ê ku baweriya we bi pêxember tê, Muhammed aleyhisselatu vesselam, li vê dê ev pirtûka ha em bêjin mishefa reş ya misilmana ye ne. Wek me nas kir jî kê pirtûka ya Încîl ya kî ye? Ya gelê em bêjin xirîstiyan, kesê Tirkman. Li vê dê zarok no. Wek em dizanin baweriyên me bi yek xwedayî tê. Baweriyê me bi yek xwedayî tê. Baweriyê misilmana, ereb, em bêjin xiristiyan, tirkman hemû kî bi xwedayekî tê. Ne. Li vê dê lê baweriyên pêxemberan û em bêjin meqdamê pêxemberê li gel me tune ne. Êzîdî bi pêxembera baweriya we pê nayê. Baweriya Êzidiyan dibêjin pêxember tune ne. Ne, lê misilman pêxemberê wa kî ye? Em bêjin me pêxemberê wa Muhammed e aleyh selatu weselam, pêxemberê em bêjin yê filahan kî ye? Îsa yî ne, ew jî aleyh selam her em bêjin her gelek pêxemberî wî heye. Zarok no li vê dê em bêjin Pirtûkên me dibêjin çi dibêjin pirtûkên me? Dibê Xweda em bêjin bêyî go pêxember bişîne, dibê Xweda bê go pêxember bişîne dikare agahiyê bide mirov û rastî û şaştiyên nîşanî wî bide. Ev kê wilo dibêje? Ev gelê Êzîdî wilo dibêjin. Êzîdî dibêjin pêxember tune ye, Xweda dikare çi bike? Dikare nîşanî me bide, şaştiyên me, rastiyên me nîşanî me bide bê pêxember. Zarok ne ji xwe me bi hevdû nas dikir, her gelek û baweriyek ji hevdû cuda ye. Gelê em bêjin baweriyê misilman, baweriyê êzîdiyan, baweriyê ereba, baweriyê xiristiyan ne wek hev in ji hevdû cuda ne. Em îro şîrove dikin gelê Êzîdiyan. Êzîdî wisa dibêjin û lo dibêjin. Ji xwe zarokên di warê me de agir, rok û av pîroz in. Wek em dizanin bê av, em bêjin bê rok, weke çî dî em weke agir em nikarin bên wan bijîn ne. Dema av tune bê jiyan li ser wecihê erdê tune ye. Li vê dê dema em bêjin rok tune bê Tişt çênabên, tişt mezin nabên. Ji ber vê yekê ev her sê pîroz in. Ji xwe li vê dê gelê, em bêjin gelê Êzîdî sibehê, nîvro û êvarê di sê dan de, ji xwe sê dan cem hene, sibeh, nîvro û êvar berê xwe didin kû dê, berê xwe didin rokê, lava dikin û çi dibêjin? Qewla dibêjin, em bê êm em berê xwe din jorê ne, misilman berê xwe din jorê ji xwe re dua dikin, lê li vê dê êzîdî çi dikin? Sê danê nîro, sibeh û nîvro û êvar berê xwe didin rokê û qewlan dibêjin, yan dibêjin ji xwe re dua dikin. Ji xwe li vê dê dema me got qewlan dibêjin ne. Her sal heftiya duyem ji meha Cotanê cejna Çarşemba Sor e. Li cem Êzîdiyan bi hevdûr nas kir. Her sal li cem Êzîdiyan hefteya duyem ji meha Cotanê cejna Çarşemba Sor e. Her sal Êzîdiyên ku li dinyayê belav bûne, ji ber hinek Êzîdî koçber bûne, baz dan ji warê xwe, ji bajarê xwe dûr ketine, em bêjin her sal ev Êzîdî li vê dê belav bûne ne tên Şingalê tewaf dikin. Em bêjin misilman diçin Kevirê Reş tewaf dikin, hecê tewaf dikin lê Êzîdî her sal di her sal ev ê belav bûne, ev miletê gelê Êzîdî ê belav bûne kom dibin û tên Şingalê tewaf dikin. Ji xwe niha şîniyên me kêm bûne, şîniyên me kêm bûne, piraniya wan li Kurdistanê dijîn. Piraniya em bêjin gelê Êzîdî li Kurdistanê dijîn. Lê ji ber sedemên cur bi cur em bêjin koçberî çêbûwe. Ji xwe em bêjin gelek mirov koçber bûne, ji cih û warê xwe derketine. Hejmareke baş ji Êzîdiyan jî çûne Ewropayê. Êzîdî ê koçber bûne, ev ê ku ji warê xwe baz dane, çûne ku dê? Çûne Ewropayê. Li vê dê Baran çi got? Baran got xalên bingehîn ê baweriyê çi ne? Bawerîn Êzîdiya çi ne? Li vê dê em bêjin hin baweriyên me ev in. Baweriyê Êzîdiya hinek ji wa ev in. Em ên ha çend xal em ên hawa bînin ser ziman. Li vê dê dawiya dinyayê tune ye. Êzîdî çi dibêjin baweriya wa? Dibê dawiya dinyayê tune ye. Xwedê dinya çêkiriye xera nake. Ev Êzîdî çi dibêjin? Dibê dawiya dinyayê tune ye, Xweda dinya çêkiriye xera nake. Vê de xalet dua çi dibêjin? Dibê xweza pir girîng e, pêwist e bê parastin û jê re rêz bigirin. Dibê dibe xwezaya me werê parastin û em jê re rêz bigirin. Xala sêyem çi dibêje? Roja rojê sê dan berê xwe didin rokê û qewlan dixwînin. Li vê dê êzîdî çi dikin? Di her sê danê rojê de, danê sibehê, danê nîvro hem jî danê êvarê berê xwe didin rokê. Rok ji ku derdikeve rojhilat û bi rojava diçene. Her her sê danê di rojê de berê xwe didin rokê û wê rokê qewlan jê dibêjin û bê dua ji xwe re dikin. Li vê dê xala me ya çara çi dibêje? Roja çarşembê rojeke pîroz e. Roja çarşembê li cem Êzîdiyan rojeke pîroz e, pêwist e roj navbera navber be û parastin bê kirin. Li vê dê dibe çi? Dibe roja çarşembê li cem me pîroz e û dibe ev çarşemb navber be. Zarok neçin xwende, neçin dibistanê, karker neçin karê xwe. Vê rojê dê dive li malê bin ji ber ev roj pîroz e. Xala pênca çi dibêje? Bê pêwist e jinên me porê xwe jê nekin. Pêwist e çi? Jinên me porê xwe jê nekin. Yani em bêjin porê xwe nebirin. Ev êzîdî dibêjin. Dibê çê navê. Me bi hevdûr nas kir her pênc xalê êzîdiya, baweriyê êzîdiya bi çi tên, bi çi nayên. Li vê dê wêna kil cem me heye. Wêna rûpela 94. Hûn çi dibînin? 94, Li vê dê çarşemba sor e, rojê pîroz li cem wa ye, hûn dibînin çi dikin ne? Mirov hemû derdikevin kolanan, şem'a pê dixin ji xwe re, kincê xwe yê kurdî jî li xwe dikin û vê rojê pîroz dikin. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê pirsê meywanê jî tune ne, karê malê çi ye li cem we? Hûn ê baweriya Êzîdiyan lêkolîn bikin, hûn ê werin dibistanê bi heval û mamostê xwe re şîrove bikin, hûn ê vê wanê, vê baweriyê, guftugoyê li ser bikin. Xwe zarokên hêja û delal vê dê wana me bi dawî dibe û bimînin di kêf û xweşiyê heta waneke din.